Rast, acele, çek, sabit. Silavet. Silavê şehîdan. Silavet. Çek, sabit. Çek, dayne. Keda wana di şexsê heval Dilar de em bejna xwe ditewînin. Hevala me Dilar zarokekî gelê me yê welatparêz yê gelê Efrînê ye. Li bajarê Helebê taxa Şêx Meqsûd ya berxwedanê de çavê xwe li jiyanê vedike. Dema ku tovên şoreşê li Rojavayê Kurdistanê belav dibe, heval Dilar Ji bo nav êrişên ku li ser gelê me û li ser şoreşê têye çêkirin, heval Dirar tevlî nava refên şoreşê dibe. Di gelên qadên şoreşê de heval Dirar xebat dike, ked dide û fedakariya weye dike. Gerek hevalên me, gelê me û hemû dost vaye baş zanibin. Dijminên dagirker pêşengtiya jina Kurd gelekî ditirsên. Ji bo wê jî hedefên yekemîn şervanên YPJ, şervanê jin dike hedefa xwe û bi vî rengî êrişên xwe dide meşandin. Lê em ji soza vê didin, em ji bo ne jiyanekî azad heta dawiyê şervantiya gelê xwe û şervantiya azadiyê em ê bidin meşandin. Mizgîn ey şehîd roja me helal Berê xwîna te azadî xelat Mizgîn ey şehîd roja me helal Berê xwîna te azadî xelat Dagirker nema şadî bû me hat Dagirker nema Şadî bû me hat Kenî û bişkurên dagirtî.